Doh Şemiyê çarê Nîsanê şandeke ji pisporên mayîn û teqemeniyan derbasî Kobanê bûn. Ji bona ku raserî rewşa bajar bibin derbarê bombe û moşek û mayînên ku netiqiyane. Di dema şer û pevçûnên ku li bajar li zivistana çûyî di nava hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê diqewimîbûn. Li gorî nivîsgeha nûçeyên Sûriyeyê. Ew şande ji sê pisporên hemereng pêk tê, Urdunî, Swêdî, Ferensî. Li gorî heman çavkaniyê, yekî ji şandeya pisporan ku di deriyê sînoriyê Murşidpînar re derbas bûbûn, got, Em ê yekser dest bi lêkolîna rewşa mayîn û bombe û moşekên ku neteqiyayî bikin li nava bajar. Ku ew ê karê me ji cihên bêhtir ku pêwîstî heye bi wan ve, li gorî xwesteka birêveberiya xweser. Ji aliyê xwe ve Silêman Mekhel endamê Urdunî bi navê şandeyê ji avahiya birêveberiya xweser eşkere kir. Bangawazî ji bo raya giştî ji bo destek were dayîn. Em ê wêneyê rasteqîne ji rêxistinên cîhanî û mirovî re biguhezin da ku ew jî pêşdestiyê bikin di pêşkêşkirina alîkariyan de ji xelkên wê re da ku vegerin ser mal û halên xwe û li ser xaka xwe bi xweşî bijîn. Ji aliyekî din ve Serokê Berevaniya Niştimanî di ber Kobanê de Esmet Şêx Hesen ragihand, di dema pêşwazîkirina wî ji şandeyê re, gelek daxwaznameyên fermî û sivîl ji civaka navdewletî re ji Kobanê çûn, ji bo çareserkirina pirsgirêka mayînên ku jiyana sivîlan dixînin metirsiyê, lê tu encam ji wan derneket. Tê zanîn ku gelekan ji xelkên Kobanê jiyana xwe ji dest dane ji ber teqîna mayînên ku DAIŞ'ê çandibûn piştî ku ji bajar vekişiyabû û hêzên Kurdî li Çileyê Bûrî ew kontrol kiribûn. Lolo Xan, Rûdaw.